Dem baş, Dadgeha Mafê Mirovan rapora xwe ya salane eşkere kir. Bi gotineke din, karnameya hemû welatan ji hêla dadgehê ve hate amadekirin. Li gorî rapora dadgehê Tirkiye di warê binpêkirina mafên mirovî û astengkirina azadiya derbirinê de careke din bûye lîderê cîhanê. Careke din dibêjim ji ber ku Tirkiye di sala 2018 an de jî di heman mijarê de li cîhanê di rêza yekê de cî digirt. Dadgeha Mafê Mirovan her sal bi berfirehî raporekê amade dike û li gorî serlêdanên ku hatine kirin jî ji bo her welatekî daneyên cihê tomar dike. Di rapora 2019 an de jî îstatîstîk, dane û hemû amarên welatan hatine rêzkirin. Li gorî daneyên rapora 2019 an li cîhanê herî zêde serlêdan ji Rûsya hatine kirin û piştre jî Tirkiye tê. Her çiqasî serlêdanên ku ji Rûsya têne kirin ji yên Tirkiyeyê zêdetir bin jî, ew dosye û dozên ku di encamê de Tirkiye ceza wergirtiye ji yên Rûsya zêdetir in. Li gorî rapora dadgehê 25% dudiyê van dosyeyan ji Rûsyayê gihîştine pêşiya dadgehê. 15.57% wan dosyeyan jî di derheqê wan binpêkirinan de ku li nava Tirkiye pêk hatine. Piştî Tirkiye jî Ukrayna, Romanya û Îtalya tên. Hejmara dosyeyên ku gihîştine dadgehê di dawiya sala çûyî de gihîştiye 59,800 dosyayî. Di nava wan de 9236 dosya di derbarê binpêkirin û wan astengiyan de ne ku li nava Tirkiye rû dane. Dadgehê sala çûyî 884 doz ango dosya nirxandine û biryara xwe di derbarê wan de eşkere kiriye. Li gorî dadgehê Tirkiye di 35 dozan de tawanbar e ku tawanbariya Tirkiye jî bi madeya dehan tê kirin ku wateya madeya dehan jî binpêkirina azadiya derbirinê ye. Her wiha Tirkiye bi madeya şeşan jî 17 caran hatiye tawanbarkirin û cezakirin ku maddeye şeşan jî behsa dad û daraza adilane dike. Li gorî daneyên dadgehê ji sala 1959an ku wê salê dadgeh hatibû damezrandin ta sala 2019an Tirkiye ew welat e ku herî zêde bi hinceta binpêkirina mafên mirovî hatiye cezakirin. Di nava van salan de bi giştî 110,000 serlêdan ji nava Tirkiye bo dadgehê hatine kirin. 3128 dosya ango dozên ku ji nava Tirkiye çûne bi wê yekê encam dane ku Tirkiye hatiye cezakirin. Dadgeha Mafê Mirovan di nava van salan de bi giştî 295.5 lîre cezayê maddî li Tirkiye sepandiye. Di vê tabloyê de xala herî balkêşî ew e ku piraniya van ceza û dosyayan yan di derbarê rûdanan e ku li Bakurê Kurdistanê rûdane yan jî girêdayî Kurdan.